Îro 13 Sibatê ye. Ê kîja roj in zanin? Hate bîra we? Îro serê sêmeha ye. Newsa îdî destpêka Receb û Şaban û Remezanê tê. Destpêka rojên yên bi bereket, bi xêr û bereket. Van rojan divê meriv baş, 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 baş bikar bîne. Dua me bike, îbadeta bike. Destpêka van rojan gelekî girîng e. Zara zare divê meriv bike. Ka alim dibû vê sedema vê yekê de çi dibêjin gelo? Van rojan çima girîngî û ehemiyeta wê heye? Divê van vê heyamê de meriv zêdetir çi bike? Em ê behsa van yekan bikin. Ka werin em herin Mêrdînê, Midyadê Xalis li gel min e. Xalis siba te bi xêr be. Serê sê mehan e Xalis. Malûm e destpêka rojên bi xêr û bereket dest pê dike. Serê sê mehan tê çi manê? Îdî Remezan hîdî hîdî nîzîkê me dibe. Çi ye gelo ehemiyet û girîngiya sê mehan? Belê, birêz Huseyîn Eker di serî de em sêmihên wa wê temaşevana hemû kan bê bere bi xêr bê, bi silametî bê û pir bi dua bin, pir bi îbadet bin înşallah û em li her kesî pîroz dikin. Bi rastî serê sêmeha gotê weko bê kêfxweşî dikevê nav gel de bêhtir taet û îbadetê xwe tine hej wa hena, mêjê xwe zêde dikin, rojê xwe zêde dikin û bêhtir alîkariya dine kesên hewcedar. Nihakî jî mêvanê me heye. Mêvanê me jî Miftiyên Midyadê Birêz Doktor Mehmet Tahîr Pekîm e. Derheqê sê meha de wê agahiya dê me gelo gerek welatîn di her sê meha de çi bikin û haş çi hebin û îbadetên xwe çawa bimeşênin wê agahiya dê me Birêz Pekîm bi xêr hatine weşana me. Hûn karin behsa ve her sê meha bikin gelo girîngiya vê nekî çi ye? Çima kêfxweşî dikeve nav hem mala de hem nav gel de xwe ta ku ev sê meh tên? Belê. Kekê Xalis di serî de ez silavê xwe ji hemû temaşevanê TRT Kurdiyê ve dikim edin silav bi xêr û ji berê ji midyadiyê me re û ji temamê alema îslamê re vê sîmehê pîroz xêr û bereketê, sihet û afiyetê bîne înşallah. Belê sêmehiyê pîroz adetekî, urfeka miletê me yê misliman e, gelê me yê misliman ê vê vê navendê ye û li pirê welatê îslamê sêmehî tê pîrozkirin. Sêmehî bi Recebê dest pê dike, Şabanê û Remezanê dixede. Yanî sêmehî ku em dibêjin sê mehê erebî ne tevî sal 12 meh e, sê meh jî Ji nav van 12 meha qîmetlî ye. Aslında roj tev rojê Xwedê ne, meh tev mehê Xwedê ne. En wextê qîmetlî însan kingê bi dil û can bi Xwedê ve dagere. Ancax hinek mekan, hinek zeman daha qîmetlî bûne. Mesela îro Ka'ba Muşerref temamê camiya qîblê wan e, qîblegaha temamê camiya ye. Ji ber ku mekanekî pîroz e. Çima? Çunkî ewwelê îbadetgeha ku ser rûyê erdê çêbûye Ka'be ye. Zeman jî hinek zeman ji ber ku hinek hadîseyê muhîm tê de çêbûne daha qîmet bûne. Di van her sê meha de jî hadîsê ji alî olî ve, ji alî dînî ve qîmetlî çêbûne, ji wî pîroz in. Çi ne? Di meha Recebê de heftiya were kî pêşema were şeva Regaîbê ye. Yanî şeva ku Xwedê Teala Ezze we Celle li gorî hedîsekî duayê mumina qebûl dike. Dibê heye ê ku dua bike ez qebûl bikim, heye ê îstîxfar bike, heye ê tobe bike ez toba wî qebûl bikim. Di meha were de Eynî zeman de di vê Recebê de, 27ê Recebê, şeva Mîracê ye, şeva ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam çûye ji Mekkê çûye Îsrayê, çûye Qudsê, ji Qudsê çûye huzûra Rebbê Alemê kî ev limêja ku rojê em pênc wext dikin, hediyekî wê şevê ye ji me re. Meha Şebanê pazdê wî Şeva Beraetê ye û dewama wî ji xwe meha Remezanê mehekî pîroz e, meha ku Quran nazilê ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam hatiye û şevek tê de heye şeva Leyletilqedrê ku li gorî Quran îfade dike Leyletilqedr beramberî hezar mehî ye yanî emrekî hefa qîmetlî ye. Ji ber van hadîsa alema Îslamê, alimê Îslamê van sê meha qîmetlî dîtine. Bûye manewî îklîmekî ku bereketlî îklîmekî ku xelk zaftir tê de îbadet bike, ba Rebbê xwe va dagere, tobe îstîxfar bike. Di van meha de zaftir çi tê kirin? Ya ewil însan muhasebe gereka bike. Yanî car car heyata ku wisa normal dimeşe gereka însan lê biweqife. Yanî heyata min rast e ne rast e? Ev ehlaqê ku ez dimeşim ehlaqê min rast e ne rast e. Ev baweriyê min tê de şaşî hene tune. Heyata min tê de şaşî heye tune. Bavîtiya min şaşî tê de heye. Cînartiya min ez tu zanim yanî her halê xwe lazim e însan bifikire serê tefekur bike. Yek ev. Ê di dua jî miamela xwe û Rebbê xwe rast bike. Bi wan hinek îbadet muhîm hatiye danîn ji bo navbeyna însan û Rebbê wî. Yek ji wan rojî ye. Yanî ez bawer im hinek vêga îro bi rojî ne Xweda Teala qebûl bike. Rojî îbadetekî ku însan wê muhaseba xwe, wê evdîtiya xwe derûnî his dike. Yek ji wan jî îhtiyaciya feqîra berçav dike. Ev terefê sosyal û civakî ye. Yanî. Ez ku ebdekî Rebbê xwe bim, Rebbê min vî malî emanet da min û li cînarê min û dora min însanê muhtac hebin, gereka ez lê biwexifim, heya min lê hebe. Yek ji wan a însan li xetayê xwe biwexife, îstîxfar û tobe bi bar Rebbê xwe va bike, Ya Rebbî heta îro ez ebdekî zeîf im, xeta dibe çêbibe, bavê me Adem jî xeta kiribû li cenetê hatibû. Lakîn pişta tobe kiribû. Ev jî zarê vî bavê Adem eleyhîsselam. Em jî gereka car heye xeta bikin jî dagerin. Çawa pêxember dibê em qencê ê ku xeta dike ew ê ku ba Rebbê xwe va dadigere. Bi vî awayî vî sêmehî mewsîmekî bereketlî ye, mewsîmekî qîmetlî ye. Bi bal sewab û xêre va qat qat înşellah Xwedê Teala wê sewab û bereketê bide me. Belê yanî însan gerek hej va tiştê ku hebê hûn bêjin ber hej wenekê hebê wenekê bimeşînin taet û îbadetên xwe hej jê hebin yanî weko bê weko bê baldarî bera hej çi hebin û piştre moşena xwe bi dayî bikin weko bê peyameke bi kurtasî. Belê sêmehî bi Recebê dest pê dike bi Remezanê bi Îda Qurbanê temam dibe. Îd kêf û şahiya misilman e. Kêf û şahî ne ew e bi cilla ye. û ne ew bi xwarinê. Kêf û şahî ew e ku civakekî edalet û merhemet û însanetî û xweşî tê de bela bûbe. Ji bo wî însan vî sê mehî gereka xwe ji wê îdê re hazir bike ku civakekî wisa paqij ava bike. Ez dîsa bi wasita we ji midyadiyê me re û ji temamê alema îslamê vê sê mehî pîroz dikim. Xwedê Teala bike sebebê ku em nava xwe û Rebbê xwe rast bikin, nava xwe û însana berçav bikin û em bibe sebebê sihet û afiyetê temamê dinyayê û memleketê me jî ji wê nexweşînê ziravekî mezin dikişîne. Înşela Xwedê Teala wê bike sebebê sihet û afiyetê dermanek dîtin û Xwedê Teala Alema Îslamê tev xweşî û başî û aramî têxe navê û nav me jî înşeallah dê ji we razî be. Mala we ava em spas dikim. Dê ji we razî be ez jî spas dikim selav dikim. Malî ava. Birêz Huseyîn Eker mêvanê me miftiyê Midyadê Doktor Birêz Mehmet Tahîr Pekîn bû derheqê sê mehan de îro destpêka wê agahî dane me. Em ê jî bê îro gelek kes niha keya bi rojî ne û wê dua û îbadetê xwe kirin em bê ser xêrê bê Xwedê qebûl kê û dîsa em gotinê di navendê. Gelek spas Xalis. Serê sê mehan e destpêka rojên bi xêr û bereket dest pê kirin. Me jî hinek behsa van yekan kir. Heftiya pêşî em ê jî roja pêncşemê.